Simkoyê Şikak an Simayîl Axayê Şikak an jî Simko, serhildêr û rêberekî Kurd ê ji êla Şikakan bû. Simayîl Axayê Şikak yek ji wan rêbera ye ku di dîroka azadîxwaziya gelê Kurdistanê de xwedî rûmet û xebateke berbiçav e. Girîngiya serhildana Simkoyê Şikak ku nêzî 25 sala dom kir, ew a ku piştî Şerê Cîhanê yê Yekem nêzî 50% ji axa Rojhilatê Kurdistanê destê desthilatdariya dewleta Îranê rizgar kir û mîna desthilatdariyeke Kurd karê xwe yê rêveberiyê meşand. Ya herî balkêş ew bû ku di serdemeka ku sîstema feodalîzmê li Herêma Kurdistanê di bin nîrê axetiyê de bû, Simko dikarîbû hemû hêzan êl û eşîrên Kurdan li dora hev bicivînê. Simko axa wiha dibêje, Gelên ku bi qasî çariyeka Kurdan a mafê xwe girtina. Ger netewa Kurd mafên xwe nestînê mirin jê re baştir e. Ger hûn mafê me nedin jî em ê Kurdistanê damezrînin, ji ber vê yekê hewce nîne ku em zêde xwînê birjînin. Êla Şikak ji du milan pêk tê. Yek Kardarî û di di Ebdoyî. Milê Kardayî ji 10 bavikan pêk tê. Fenekî, Mamedî, Nîsanî, Dêlan an jî Delî, Xidirî, Botan, Hinarî, Gewrîk û Xelûfan pêk tê. Milê Ebdoyî jî ji van bavikan pêk tê. Kizinî, Keçelî, Pisaxa, Etmanî, Çerkoyî, Mendolikî, Naymetî, Everî û Şekerîna. Pisaxa Simko Axayê Şikakî ji bavikê Pisaxa bû. Ev her du milên eşîretê tev di bin rêvebertiya Pisaxayan de bûn. Ku di çaxê serhildana Simkoyê Axayê Şikakî de di bin rêvebertiya wî de bi awayekî konfederasyona eşîretên hevgirtinek bi hêz di navbereka eşîran de tifaqek hebû. Tifaq ji eşîrên bi navê Şikak, Herikî, Ertûşî, Dîrî dihat çêkirin. Piştî ku hêzên Kurdan bajarê Urmiyê ji destê leşkerê Îranê derxistin, Urmiye wek paytexta rêveberiya Kurdan hat hilbijartin û Temûr Axayê Şikak ji aliyê Simkova wek hakimê bajêr hat wezîfedarkirin. Şerê mayîn du avê de di dema Simko Axa de yek ji şerê navdar e. Di taybetmendiya vî şerî de kuştina Xalo Qurban e. Xiyaneta Xalo Qurban ku ji gelê Kurd re mîna deqika reş û şermezarî ye. Di şerê mayîn du avê de Kurdan bi şikênandina hêza artêşa Îranê serkeftinê mezin bi dest xistin. Lê karê herî girîng û dîrokî kuştina Xalo Qurban e. Xalo Qurban ku ji Kurdên Hersinî bûya, di bazara xwefirotinê de ket xizmeta artêşa Riza Pelewî. Bi hevkariya artêşa Îranê dixwest ku li dijî serhildana Simko Axayê Şikakî biserkeve. Ji bo eferimek ket xizmeta Îraniyan. Riza Şahê Pelewî xayinê Kurdan Xalo Qurban şand meydana şêr. Li dijî serhildana Simko Axayê Şikak. Lê vê carê di şerê Mayîndoavê de ku di Nîsana sala 1922 de bû, ew bi destê şervanên Kurd hat kuştin. Simko Axa dixwest bi dewleta wek Brîtanya û Sovyetê re têkilî deynê û bala wan bikişînê ser pirsgirêka Kurdistanê. Piştî girtina Simko di 5 Cotmê sala 1922 de di navbera Îran û Tirkiyê de peymana dostaniyê hat mohrkirin. Simko Axa dewleta Tirk dijminên Kurdan yê herî mezin didît. Simko demkî li bajarê Wanê ku dikeve Bakurê Kurdistanê ma. Li vir Tirkan êrîşî mala wî kir û hevsera wî kuştin û kurê wî Xusro ku 6 salî bû hat revandin. Simko Axa ku tevlî çend siwarên xwe dihat bajarê Şîno, dewleta Îranê li pêşiya wan kemîn danîbûn. Dema ku Simko ket kemînê, êdî derfeta rizgarbûnê nemabû. Simko û çend hevalên xwe di roja dawiya Hezîrana sala 1930 de hatin kuştin. Şah ji dijminê xwe yê herî xeter filitî bû. Li qesra Tehranê hefteyekê şahî û pîrozbahî hatin kirin. Cenazeyê Simko Axa sê rojan li sûka bajarê Urmiyê hat nîşandan. Axayê bi giran bê kar û bar heydo neçe dîwana gidî bavê şahid ecemayê.